Kadîr Stêra nivîsî nameyek ji bo Erd Argon. Min dixwest vê nameyê di bin dara tûyekî welatê xwe de binivîsînim. Lê çi bikim destê penaberiyê qeşa girtiye û tu li nava wan çar dîwaran girtî. Erê erd. Meha sibatê yanî reşemî hat. Wekî tu jî dizanî kêfa me ji vê mehê re qet nayê. Lê dengê te di guhê min de olan dide. Wê tava me tîrêjên xwe kengê bide dîwarên hewşa girtîgehê. Te dît wexta dibe 15 sibatê girtî kursiyan datînin ber dîwarê hewşê û hildikişin ser kursiyan. Berê xwe din tavê, tav li wan dixe. Ev çend mehan bû tavê nedabû hewşê. Anha tav li nava dîwarê hewşê dixe. Tu hilkişiyayî ser kursiyekê û tava zêrîn hevalê te ye. Her ku tîna tavê de te dilê te germ dibe. Hevalek din di bin wî ezmanê 15 metroyî de diçewtî. Li ser dîwar têl, di nava wan têlan de pusulayên aliqî. We piştî firavînê nanê firnê hûrkiribû û danîbû ber paceya hewşê. Çivîk tên xwe li wî nanê digirin. Bi bihîstina dengê wan tu dibî çivîk û ber bi ezmanê xwe ve difirî. Ne hindik e tu heyfa wan salên xwe yên nava wan çar dîwaran derdixî. Tu li hestiyên winda digerî, lê tu wan nabînî. Paşê tu berê xwe dî gundê xwe. Tu difikirî xwe li ser şaxa dara tuyê datînî. Di dilê xwe de tu dibêjî. Min digot, qey bavê min ev dar ji kokê de birîbû. Lê vaye ez li ser şaxa wê me. Li ser şaxa dara tuyê, li derdora te çivî kom dibin. Ji te re dibêjin, hela ji me re helbesteke xwe bixwîne. Tu çavên xwe digirî û li ber dengên wan çivîkan helbestek xwe dixwîne. Erd Argon Seysê Bayê Li ser hendefên bilind xwe vedişêre, li benda bayên ku wî disekinî. Kemandavêjekî yeman bû û her roj kemend diavêt stûyê bayekî û li pey xwe dikişand. Dianî di tewlê de girê dida û ew kedî dikirin. Lê dizanî ku hemû ba bibin yek, dê tofan bi serê wî de bînin. Sewta peyvên te dibe ba, helbesta te dibe tofan. Tu xwe pêxwas dikî û pê li axa welatê hestiyan dikî. Di her gaveke te de denayên hestiyên winda dibin nêrgiz û bêhna xwe bi ser goristanên cangoriyan ve difurînin. Erê erd, tîna tavê hê jî li te dixe, hevalên li te dinêrin dibêjin. Agron dîsa bûye derwêş û li çola xwe digere. Çavên Agron lê ye ku li çolê rastê Leylaya xwe bê. Tu dibêjî, ez ne Mecnûn im, ez ne Mecnûn im, lê min dixwest li wê çolê bibûma derwêşê evdî û rastî edûla xwe bihatama. De tav xweş e, xeyalên te jî xweştir. Berê xwe bide qibleya xwe û bila edûlê bê cem te. Ji te re bêje, wa dewrêşo! Dibêjin li vî welatî hestî jî wenda dibin. Gelo ev rast e, ma bi rastî jî hestî winda dibin? Dilê te kul dibe çîroka te digirî. Erê edûla min, li vî welatî hestiyên cangoriyan dixin qutiyan û ji bo bavê wan dişînin. Bav li hestiyên cangoriyên xwe dinêrin û dikin ax û nalîn. Dewrêşo ev çîroka hestiyan ji evîna me girantir hat. Erê argonê çûkê baranê li nav erdan digeriyam. Min wênek siya xwe kişandibû di wê demê de. Helbesta te ya bi tema siyê hatibû bîra min. Min gotibû, Ez ê nameyekî ji te re bişînim, lê wê çaxê nebûbû, vaye anha dişînim. Anha pala min jî li dîwarên girtîgehê ye. Saeta bêdengiyê daye dest pê kirin. De ka em stranekî nebêjin. Na, na, hin heval radizên, hin heval dinivîsin, hin heval jî dixwînin. Em tadayê nedin wan çêtir e, wê çaxê em li ser helbestên te biaxivin. Dibe. Di her hêmayek helbesta te de meriv dixwaze berê xwe bide çolekê û herqeyê heqîqetê li xwe bike. Bi gepek nan û qurteke av qayîl bibe, hema li xwebûna xwe bigere. Xwebûn ew bû ku meriv berê şûrê xwe bide xwe û bikaribe xwe bidarizîne. Ji van keftaran werê ew te didarizînin. Lê nizanin ku tu wan bi şûrê heqîqetê didarizînî. Ez ji vê xewnê zû şiyar dibim. Lê tu hê di wê xewnê de çivîkê baranê yî. Baran dibare. Tu cardin li ser dara tûyê yî. Ristikên helbesta te dibe peşkên baranê. Pêşî saxên me hatin, bû cejn, bû kêf û hêvî bû dermanê keserê. Lê ji me re pir hat dîtin û li me hatin xezebê. Piştre miriyên me hatin, bû şîn. Zemarên dayikên me gihaştin ezmanê heftan û li ber deriyê her malê konek hat vegirtin. Dîsa ji me re pir hat dîtin, termên me û gelek hestiyên me hatin dizîn. Gelo em ê çawa li hev werin? Erê em û ew em ê çawa li hev bên? Dilqên peyvên te pirê caran bêqey kiras diguherin. Didim pey şopa lingê te. Çivîk tên bi nikilên xwe erdê dikolin. Welatê hestiyan tevê şînên xwe dibe Guernica tu anha li şikeftekî neolotîkî yî Xwedawenda me Sitar li kêleka te, tu dibêjî, Ya Sitar, devê tivinga min bide ber guleyan. Çiya tên bi hawara te ve, lê çavên te li çiyayê Cûdî ye, tu dibêjî, Ez ê biçim wê keştiya Nuh bibînim û biqulibînim. Ma gerdûna ku bavê teyarên me têne kuştin, bi kêrê çi tê? Erê di vê şanoyê de tu li xwe hay dibî ku vaye tu di nava çar dîwaran de yî. Reş dikeve erdê, dibe êvar, deriyê hewşê digirin. Tevî hevalên xwe hûn diçin hundir. Keftar tên hejmara êvarî dikin û diçin. Heger mîna te derwêş bûma, min ê hirqey heqîqetê li xwe bikira û bigota, Di her deriyê lêgerînê de tu û hevalên xwe mifteyê heqîqetê ne. We qelbê dilê xwe ji mirovatiyê re vekiriye. Ev gerdûn çiqas mezin be jî bi qasê te û hevalên te ne mezin e.